Belê temaşevanên hêja ev rûdana ku dinya hejand Beyrûda paytext ya ku bû yanî nîvê Kabil bû tadeyeke gelekî mezin dît. Mustafa Şêxo çalakvan ji Beyrûdê li gel min e. Dem baş kekê Mustafa. Kek Mustafa ev bûyera ku çêbûyî ev bûyera çêbûyî dilê bêje tevaya cîhanê gelekî dilgiran kir. Îro hûn çawa li wê derê pê dihise hin ger tu destpêkê de wê ji min re diyar bike. Belê doh saet 6:05 teqînik çêbû Tarablus, Seyda, Niheya, Nebatiye heyanî Qibrisê deng deng hat. Û di di encamê de belkî min gihîşt we 3700 birîndar û nêzîkî 78 qurbanî hat çêkirin. Sedema wê jî belkî hûn dizanin 2705 ton ê Nîtrat emînyom bû hat fecirandin. Kekê Mustafa niha ew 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 ragihandina got dibêje ku madeyên kîmyewî li wê derê bûne şeş sale bê kontrol li wê derê bûne. Xelkê Lubnanê bawer dike ku bi rastî ev yek bi wî şêweyî ye tu çawa dinirxîne? Belê az xuyan jî wek min niha gotî 2750 tonê nîtrat emînyom bûye ew jî zû agir vê dikeve. Wek ragihandina Libnan dibêje şeş sal in ewna di mîna de ne hatî musadara kirin bes çawa eno şeş sala heya niha û ilmen zanin ewa gelek xeter e yanê û di ewê de bî di mîna de vê emberê dazdê. Ji ber wê de yani rewş nexuya carna dibin ew nam farqaat bîn carna dibêjin ewa lêxistin bî yani mustehdef bî hat lêxistin ji İsraîl carna jî dibên inu kîmawî bî hat fecirandin yani heta niha tehqîq bi şîrovekirin yani nehatî kirin. Kekê Mustafa evê bûyerê çi tesîr li hêviyên Lubnaniyan li roja xwe îro li pêşe roja xwe dike ku ewleyî aştiya civatî Lubnanê bi vê bûyerê jî derbeyeke mezin xwar. Tabe, tabe yani ev ji ber ku rewşa Lubnanê rewşa wê ne aborî ne ne ser hebe. Yani korona yek û dolar di du, bihabûn sisê û yani rewşa wê ne civakî, ne a siyasî û ne rewşa wê ya aborî li ser hebe. Ji berê de ev teqîna hatî çêkirin belkî sedemekî ji ber tehqîqa û lêkolîna li ser kuştina Refîq Herîrî heftê mehê de ekê were çêkirin yek hin dibêjin sedem ew yani ev meqsedek ji wê re yani. Meqsedê ji ber ku tehqîq teşwîh were kirin li ser wê tehqîqa ew lêkolîna li ser wê kuştina şehîd Refîq Herîrî. Divê sedemek jê ew be yanî ji ber ku were yanî pelên wê werin lihevxistin, pelên win were levdixistin ji ber wê ev çiha çêkin. Yanî rewşa Lubnan ne li ser hev e bi carekê ne aborî û ne jî rewşa siyasî tu dibînê belkî hikûmet ne tê çêkirin, her demekê îstîqalat tên çêkirin, rewş ne li ser hev e Lubnanê. Kekê Mustafa Serokwezîrê berê Herîrî di twîteke xwe de îro destnîşan dike ku Beyrût kuştin. Gelo ev bûyera ku çêbûyî dê Beyrûdiyan, Lubnaniyan çawa organîze bike ku bikariben ev bûyera ku çêbûyî jî û pêşeroka ewletir jî ava bikin? Xelkê Lubnanê di vê derbarê de çi fikir dike? Xelkê Lubnanê niha wek dibêjin di sedma kir, sedmeke nefsî ye yanî ev Ne tiştekî hindik hat kirin yanî di asîme de di paytexta Lubnanê de yanî belkî min niha dibêjin 100 mirî ya 70 mirî bes mixabin hejmar ji wê gelekî zêdetir e. Lubnan di gelê Lubnanê di sedmakê de ye, di wedayê wî ne li ser hev û hikûmet nede çêkirin. Ji ber wê de yanî zarfekî rewşekî ne yanî awarte de daîşê Lubnan. Kekê Mistefa wekî wekî revenda Kurd li Lubnanê got hejmarekî zêde Kurd li Lubnanê hene. Kurdên Lubnanê herwiha Kurdên got ji Kurdistanê çûne Lubnanê li wê derê kar dikin. Rewşa wan çawa ye di wê derbarê de ger tu me agahdar bike? Rewşa Kurda jî mîna hemî penaber e û wek rewşa gelê Lubnanê ew jî dayişin di rewşa stengê gelek zor de şixul tune, kar tune ew mesela bihabînê û dolar e xwedî kes li wan dernakeve. Penaberên Kurd ew jî di wê êşê de yanî meselen gava ew Teqîna duhu hatî çêkirin jê Kurd jî hatin birîndarkirin, ji Kurd jî hatin êşmedîn. Yanî yanî heft Kurd, heşt Kurd hatin birîndarkirin ji wan teqînan. Ji ber ku li Libnan hemî meselen li dor teqînê hemî hat çêkirin, Kurd li hemî der cî hene. Karkirin hemî li çandinê de çandinê de dişixulin. Xudanê mîhenê li horefîne ew jî hat sekinandin yanî hemî şixul hat sekinandin. Belê gelekî spas Mustafa Şêxo çalakvan ku ji Beyrûda paytexta Lubnanê li gel min bû.